Gelî hevala merheba ji we re. Ez li ser navê kaniya dengbêja min got ez ê aha weşanek piçûk vekim. Ez anha li Mûşê me, memleketê xwe, li gundê xwe me, li Mûşê, li Qicixa Mala Seydo. Ez ji xwe re derketim van jora. Çol û çiya me got em bi we jî bidin naskirin. Hûn jî bira van dera bivînin. Yanî açıkçası me got em hinekî bi hev re sohbet bikin. Ez ê tabî ji we re kilamek jî bêjim. Kilamek apê Şakir me çi qedand be ez ê ji we re bêjim û Em ê ha ji xwe re bi hev re sohbet bikin. Ji bona ku em memleketê xwe ne yanî van dera xweş e memleketê bav û kala nayê ji bîr kirin. Em jî çiqa firseta me çêdibe em yekcara tên van dera. Ez ê anha ji we re kilamek bêjim. Eman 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 walo dil bi kulo. Lolo kuro min got wiha nîne ê wiha meke tu binî xatirê Xwedê wiha nîne lo wiha meke ê tu yê qasekî di derê mala bavê min re me yê me çe lo xwelba neke ê hewara Xwedê derd û kulê dilêm kewa xwe girtine derd û kula lo tevra neke ê Dosta ti kor neke ê dijmina bi min û xweşa neke ê ma ne ma ne ma ne ma ên e ma ne ma ne ma ne ma ê ne ma ne ma wa lo dil bi kul ê Way hay. Eman sebrê tel vê dînê eman min vê dînê eman tel vê dînê wax di dêrisê gunda de hemû dîlekê lê derewînê sakirina min sakiriye te ser me evdalê Xwedê re gelekî xortê xelkê lê lê sebrê lê te dihebînî eman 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 walo dil bi kulo. Lo lo kuro law ko mi go wiha nîne ê wele nakim lo wiha nîne lo bile nakêm. Ez ê serê Resûlê Ekrem şexs û ziyaretê dinyayê tevxenî mê lo canê xwakêyêm. Lolo êtîmo law min son xarî sonda qesemê navê Quranê Yasînê telaqê jinberdanê Yasînê navê vê Quranê Wax ez ê di ser te re ê vê svengê ti xorta qebûl nakê Em ti mêra helal nakê Em eman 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 walo dil bi kulo. Gelî hevala dengê me ewqa derket. Eger qisûrek me jî hebe ez lêborîn dixwazim. Aha kilamek piçûk min got ez we re bêjim û ji bona aha em ji xwe re bi rê de diçin. Ez ê niha Derkevim dîhar em ê gund tev bibînin înşallah. En azından em ê meheleyekî bibînin. Bi rastî gundê me pir xweş e. Pir gundek şirîn e. Kêfa min got ewqa Tê ez dixwazim ku hûn jî bibînin. Tabî belkî we geleka dîtibe jî endamê me kanala YouTubeê hineka belkî nedîtibe. Min başlixa videoyê bi tirkî yaz kir. Li qesûrê nenihêrin. Tabî hinek hene eva ku program li ser dengbêjî nebû. Normalde me hema ji xwe re me got em van dera bivînin. Ji bona wî min bi tirkî yaz kir. Min got bira belkî endamê me ku zimanê kurdî nizanbin bira ew jî bizanbin ku me çi yaz kirî. Ev hûn dibînin eva mihela me ye dixuyê oxil filan dixuyê. Em ji xwe re hêdî hêdî xwe berdin herin jorda ku em nekevin xarê jî baş e. Erê wele vira gundê me ye. Gundê me Qecix girêdayê Mûş merkezê ye. Navê gundê me Qecix, Qecixa mala Seydo. Muso mere Tiyê care di car ser milê xwe yê rastê û hila ol me vegere. Qey tu nabînî nava milê sitiya mamê Gurciya Mûşê mînanî çemûkanî û hila xûnjê tere. Sed heyf û sed ya zixa qîzê bava xwe dihermînin bi teres û bi tolazê hila wekî tere. Mûso malmîra to min got konê bavê sitiya mamê hila devê avê. Malmîra te Mûso mînanî gamêşê heriyê ê ji xwe re law daye navê. Mûso malmîra to gava merû davê çilçokê çilqirekê law çil navê. Mûso malmîra to cades bavê mîrata modoliyê ji milê xwe da bîne. Pakêtek lê xe law yekî bavê heyanî li dinyayê tu sax bî ax bikî bêjî derdê sitiya mamê hê gurciya mûşê law benziravê. Mûso malmîra to min got rêya Qizilxacê law rêkî dûze. Min dî sêhe peya derketin têne yekê têne law dilezînê yekê wî Mehmed Emînê pismamê min e. Yekê wî Hesenê pismamê min ê paş û jinê law çiwa dûze. Tirsam ew e vana sibê herin nava êlê besn û pusnê xwe bidin. Bêjim ey roj Mûso standiye law kevnek jinê. Mere Mûso mere law bexne maye. Xwedê zane bextê te ne bextê mêr û law camêra ye. Sed heyf û sed ya zixa qîzê bava heyra xwe dihermînin bi teres û bi tolazê law wekî te ye. Wele me vî kilamê zû de negotbû. Me hinek nava hev xist ez bawer im. Di cîkê di ciya de me li nava hev xist. Me ciyê benda li hev degiş kir. Hema wisa ha hat aqilê min, min got belkî ez tev were bîra min, wele nehat bîra min. Hinekî kêmasî tê de çêbû, lêborîn dixwazim. Em bi xwe bi xwe ne kesî xerîb tune, em ji xwe re bi hev re dibêjin. Ez û temaşevana em fena malbatê ne. Ji bona wî em xwe şaş kin jî em gerem li qesûrê nenihêrin. Em xulamê dengbêjan e, wan dengbêjê bi nav û deng. Ne em xulamê van dengbêjê anha hinek derketine dibê em dengbêj in. Tabî kî em xulamê wan nînin. Ê fena şayê dengbêja Apê Hiseyn û şayê dengbêja dengbêj Şakiro. Dengbêj Apê Zahir yanî dengbêjê ku jiyana xwe ji dest dane em xulamê wan dengbêjan e. Dengbêjê ana sax jî ez silav û rêzê xweşkekê Şakir Raşînim Şakirê Kopê çend heb dengbêjê fena wî bi nav û deng mane wekê dinê jî wan dengbêjê genc anha derketine dibê em dengbêj in. Em nikarin bêjin tiştek di heqê wan de. Erê wele, wele em ji xwe re ha vîdeoyê dikişînin. Em ê gund bi we bidin ew kirin. Ev ekrana me hinekî aha nêz bihata. Me aha gujbûna rin bixuya. Erê walla. Tezek li vir çêre. Me ekranê zav nêzîk kiriye. Ez ê dûr kim ekranê. Maşora xwe qeta em kêfa xwe dibêjin. Lê lê dîlber min got ava va gundê lê meşxul xul tê were were lê lê Welatê zinarê mezin ji mîr Hesên lê ji kevrê qul tê were were lê lê. Singû berê delalîka dilê mîna. Neyse bes e milet ez nêzê gund im ez naxwazim dengê me here kesî. Em cihê dûr bû me ne em hatin nav gund paşê dibêjim. Em yanî amaca min ez girintiya bi we bidim dîtinê ji bona wî. Em ji xwe re girintiya qeyd dikin. Kilam ji xwe em hero dengbêjê bi nav û deng em we didin godarkirin. Özellikle em kilamê apê Mihemed, Mihemedê Şêxweliya, dengbêj Mihemedê Şêxweliya em gelek we didin godarîkirin. Gelî hevala eva şûna xaniyê me ye, hilşiya tev. Em zû da jê derketine. Em çûne Stenbolê. Van dera ji xwe re maye bê xweyî tev hilşiyaye. Ondan sonra ewra evan darê qarşî jî baxçeyê me ne ji xwe re mane. Vê baxçeyê me ye giran. Evan qiranga îro çende serî goj me da birin. Îşê qiranga nîne pir. Eyvallah. Evan dera tev ersê me ye. Gelek jî xweş e wele tev maye bêxweyî. Bi rastî meriv wextê ji memleketê xwe çû yani çawa ji we re bêjim. Hinekî nêz bibin ekranê sankî ekran parî dûr e. Ku meriv ekranê nêz dide. Ha! Wele ka çi bikim ji xwe re video midiya dikişînim canlî yayîna vedikim. Ka çak? Min got ji xwe re video midiya dikişînim. Herî. Ha? Na can te naxmê te li ku dixim? Uja te bikeviyê çi dibe? Erê wele. Gelê hevala hûn bibin endamê kanala me YouTubeê navê kanala me Kaniya Dengbêja ye. Ez bi rastî gelek kêfxweş dibim. Van roja di YouTubeê de pirsgirêkekî mezin heye. İzleme süresi şey izleme ketiye tıklama kêm bûne. Bi rastî endamên me jî gelek ji para çûne. Dawe çi ye em jî nizanin. Heya ji destê me tê em ji we re dixwazin xizmet bikin. Ji bona wî hûn jî bibin endam. Me di YouTubeê de bişopînin. Gelek kêfxweş dibin. Dî meyteva gundê me li qarşî dora wî çêkiriye. Rê heba em biçûna. Baş bû. Eva xaniyê mamê min ê Zakir e. Pêşî nîne em şipara dikişînin. Bi rastî gund xweş in. Qaz maza em ê rava wekin. Herçî kesê ku nehatibe memleketê xwe ji bona parîkekî agirê dilê wî bi te mire. Ez ji bona wî bi rastî min vî canlî aynê vekir. Min got bira bîna memleket were pozê we. Özellikle ji memleketa jî Mûş pir memleketek xweş e. Oxila me me ji para kişand. Em ji xwe re Eva erebe Zakir e. Em ji xwe re dikişînin. Ciya. Ez ê wiha hinek jî qiyame herim. Eva jî ereba wî ye. Weşana zindî me vekiriye em ji xwe re. Bira roja me jî pê derbas be gerçî êvar e. Îro roa ladê ye. Yanî bi tirkî pazar e. Derketina soqaqa ez bawerim îro jî qedexe ye. Lê li gund ne pirsgirêk e. Va derî merî bilan venabe em bikevin hundir ya. Va derî wa kilîkirî. Va lojman e. Em wextekî dihatin cem öğretmen em zaf li vira rûniştine. Vana jî mekteb in. Bi rastî derî girtiye. Em neketin hundir. Derî kurayê çar meriv dikeve jî ez nizanim çimkî eva belkî deh sal e em neketine sûra mektebê. Pez mes milet berday pezê xwe. Ro êdî lava ye. Em di nava gundan em nikarin kilama bêjin. Min ê kilamek jî ji we re bigota. Gerçî me ya Mûso nava hev xist hinek. Me ê kilamek jî ji we re bigota. Bi rastî nava gunda nabe. Em ê ji xwe re hema van dera bi we bidin. Qewet be jara. Weşana me berdewam dike. Ez ê hinek jî berdewam bikim. Çimkî gelek kêfa min tê. İnşallah kêfa we jî tê. Ma meriv li van dera jî digere bi rastî pir kêfa me tê. Nizanim êdî memleketê me diye kêfa me tê yosa ma van dera sebra meriv lê tê. Ez ê niha derbasî wî alî çem bim jî. Ez ê hinek jî wan dera jî bikişînim. Va fena pirekî çêkirine. Em ê di ser re derbas bin. Herin wiyalî çem. Wiyalî çem jî hinekî bikişînim. Van camêra çi dikin? Ez herim cem wan. Van camêra ez bawerim kayê vala dikin. Van camêra kayê vala dikin. Qewet be. Qewet be Ahmet. Xwedê te razî be. Min got qewet be. Bes çava min got hiş mişî û tev çiye haqim nema. Ê kî? O memo. Çima? Çima wisa bûye ya? Xwedê ji te razî be. Em Memo Memo berê xwe nebû. Erê wele. Dihewî ji maye. Tijî kirine? Sibê diçin. Heştada. Kayı aynı bezemşi kay kes diyor. Kay kes. Kay ketiye ne olsa? Valla kay hoş koyun. Ka hı? Ez hinek video al van dera kuşînim. Erê. Ee. Eva çawa dike ya? Memo tu nezerî bûyî. Gelî hevala înşallah hûn aciz nabin. Bi rastî ez qe aciz nabim. Ez bawer im hûn jî aciz nabin. Îro hinek baran hat. Me got belkî zêde were. Nehat. Bi rastî zû da baran nehatiye van dera. Îsal li her alî quraqlix heye. Özellikle Doğu Güneydoğu Doğu Anadolu dibêjin. Em bên Bakur û Başûr, Rojhelat, Rojava. Dîsa li her tarafî, li her cî quraqlix heye. Evana mezel in. Ma em nikarin herin bikevin navê. Gelê hevala şarza me nema. Em ê weşana xwe biqedînin. Me hinekî aha girintiya bi we da dîtinê. Eğer ewek me hebe jî sûcek me hebe jî biaşînim bi xatirê we.